Silav, roj baş hevanno çend nûçeyê ku min ji bo we amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi taybetî rûportaja berfireh ya ku bi İlham Ehmed re hatibû çêkirin dixwazim bikeve qeyda tê de gelek agahiyên girîng hene ji bo arşîvê jî baş e û wekî agahî jî baş e di pêşerojê de çi dibe çi nabe merov hinek dikare ji vê rûportaja ku be İlham Ehmed re hatiye kirin zêdetir bibîne pêşbînî texmîn merov dikare hinek yani di serê mirovan de fikir çêdibe. Rûportaj di Rûdawê de hate belavkirin dilbixwîndara pêra rûportaj çêkir serkeftî bû gelekî deng jî veda. Di vê derê de dixwazim ez puwara par ve bikim wekî din çend nûçeyên din hene pêşî em hinek lê binêrin çi hê tune baş e hêvîdarim hûn jî baş in mala we ava ji bo piştgiriya ku hûn didin vê kanalê di nava heftê de min dît gelek hevalan peyam şandine hem bûne abone û hem jî bûne endam ez gelek spas dikim ji we re hemû hevalê ku bûne endam min navê we dîtin spas dikim her hevin. Bi vî şeklî eger hûn bidomînin pir baş dibe. Pêdiviya me heqeten bi we heye, pêdiviya milletê me jî bi kanalên bi vî şeklî heye. Hûn dibînin yani demê wisa de êdî pêdivî yani hewcedariya me bi hevûdû heye. Niha şewatên li Tirkiye hevanno şewat çiqas felaket be jî awayê vemirandina şewatê, awayê müdaxeleya dewleta Tirkiye bi qasî wî felaket e. Wî rojê 10 kesên ku çûne hawara şewatê jiyana xwe ji dest dan, mirin. Îro dîsa 3-4 kes mirine. Tankera ku li bajarê Bûlî av dibir ji bo vemirandina agirê li daristanên Bursayê wergeriya di rêda 3 kes mirin. Ev 2 rojin agir bi daristanên navçeyên Gûrs û Kestelê yên Bursayê ketiye heta niha nehatiye vemirandin. Li hinek ciyan agir gihîştiye cihên niştê jîbûnê jî gelek bajar tax hatin valakirin, gund mal hatin valakirin. Tankera ku ji Bûlî av dibir ji bo vemirandinê wergeriya di rêda. Kazım Bayrak şoferê wê wesayîtê bû li ciyê qezayê mir û her wiha 2 kesên pêra jî rakirine xweşxanê ew jî li wê derê wan jî jiyana xwe ji dest e. Dema ku agir nizîkî gundê Aglaşan bû gelek çûn gelek kes çûn wê derê. Welhasıl yani dewleta Tirkiye dewletekî bê organize ye û paşê em hîn bûn ku ew kesê ku agir berdaye wan daristanên li Bursayê askerekî ji wezîfê hatiye girtin. Az sûbeye askerê dewleta Tirkiye ketiye nava hin problemên psikolojîk krîzên psikolojîk derbas kiriye ruhiyeta wan bozîq e tevlî hevin xirab e carna zirarê din malbata xwe carna zirarê din xwezayê zirarê din civakê hebûna askerên dewleta Tirkiye bi serê xwe problem e însanê bê serûber gihandine perwerdekirine artêşekî bi vî şeklî ye yani ruhiyeta wan xirab e bifikirin însanên bi vî şeklî qaşû parastina Tirkiye dikin parastina Kurdan dikin 5 sal e bê rawestan êrişê ser milletê Kurd dikin paşê jî vegeriyane hemîn nexweşin nexweşên ruhî ne niha jî agir berdidin daristanan îja radibin qismekî wan ê ku hedê xwe nizanin dixin stûyê cîwanên Kurdan bifikirin ev li aliyekî niha ew meseleya qedexeya ziman hebû li Kerkûkê Diyala û Nînova ew qedexe şûn ve hate girtin gelekî baş e li hember li gel piştî wan nerazî bûnan di vê derê di deqeya ewil de çiwa ku qedexe hate îlan kirin me jî ji vê derê hema ew qedexe ji we re ragihand me jî protesto kir û gelek siyasetmedar ketin dewrê keneke jî kete dewrê û piştî van nerazîbûnan dewleta Iraqê mecbûr ma qedexeya kurmancî yan jî Kurdî û zaravayên din şûn vegirt. Wezareta xwandina bilind ya Iraqê zimanê Kurdî li zanîngehan li mektebê din qedexe kiribû alîkarê Serokê Parlamentoyê Wezîrê Dadê ragihand ku ew bi Wezîrê xwandina bilind re axivîne biryar hatiye betalkirin yani êdî qedexe tune ye. Wezareta xwandina bilind û vekolînên zanistî ya Iraqê hem li Kerkûkê hem li Nînovayê hem jî Diyalayê hem derstayînê de pirsên di îmtihanan de ezmûnan de
برسوی وان به زمان کردی قدخه کربو گوتو بو دوی تنه زمان عربی و انگلیزی وره بکارانه والحاصل اف بریار شون و هاته گرتن هەبان ئەو تشتە کوم باس کرد مامۆستای بەختیار ئەمێ باس بکەن هەمی بەرهەف کریە me nivîsiye em ê ji were bibêjin yek bi yek fermanderê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî bi eşîrên Ereb re bi rûspiyên Ereb re civiya li Dêrezorê ev meselekî mihîm e dixwazim hema naverokê de çê hê çitine ji were bêjim Bi Mazlûm Abdî re her wiha endama fermandariya giştî ya Qesedê fermandara giştî ya YPJ Rojdat Efrîn hevseroka Komîteya Diyaloga bi Hikûmeta Şamê re Foza Yusuf berdevkê Komîtê Yasir El Silêman fermandariya Meclîsa Leşkeriya Dêrezorê û Meclîsa Sivîlan ya Dêrezorê gelek serok eşîr û spî hatin tevlî vê civînê bûn Mazlûm Abdî di destpêka civînê de axaftinekê kir Rûdawên dawî yên di derbera rewşa siyasî, rewşa eskerî, ewlehî di derbarê aboriya li Rojavayê Kurdistanê de hin agahî dan wan kesên tevlî civînê bûne, serokên eşîran. Mazlûm Abdî ji her kesî xwest dev ji tevgerên nefretê, zimanê nefretê berdin. Xebata hevpar şirîgatî ji bo pêkanîna aştiya civakî mezin bikin di nava xwe de. Mazlûm Abdî diyar kir ku xelkê Dêrezorê saziyên wê yên sivîl, eskerî wê di her peymanê de ciyê xwe bigirin. Kîjan peyman? Peymanên ku paşerojê bi hikûmeta Şamê re bi wê werin çêkirin, ev eşîrên Ereb wê tê de rol bilîzin. Ev jî gelekî mühîm e. Yani civak di biryaran de ciyê xwe bigire. Ne ku ji navendê biryar werin girtin. Ev jî yek ji prensîbên bingehên yê reveberiya Xweser e. Millet divê biryar bide ev jî rêbazeke nû ye milletê Kurd hêdî hêdî wê medeniyeta xwe li herêmê bi cihê dike yani dibêje her peymana ku em ê bi Şamê re îmze bikin berê peymanê em ê werin nêrînên we fikrê we bigirin bi vîya we em ê herin tevlî peymana bibin heta ku fikrê millet neyê girtin em bi tena serê xwe biryara nadin dibêje Mazlûm Abdî Qesedê garantiya aramî û ewlehiya li herêmê ye wê erkên xwe bê dudilî bê derengî bidomîne eşîrên Ereb yên li Dêrezorê yên li Reqayê jî ragihandin ku daxuyaniya li dijî Qesedê ya ku li ser navê wan hatibû weşandin sexte ye tiştekî gelekî balkêş e hevano beriya du rojan min ji were pêşkêşî kiribû vê derê li Dêrezorê li Reqayê bi navê 133 êl û eşîrên Ereb ên li Sûriyê bi taybetî yên li herêmên Reqa Dêrezorê daxuyaniyekê hatibû belavkirin têde tehdît gef li Qesedê hatibû xwarin. Eşîrên Ereb yên di civîna Mazlûm Abdî de ew daxuyanî weke projeyeke fitne fesadiyê binavkirin gotin ew daxuyaniya sext e yeketiya civaka me û tune dike ev e. Yani li dij derketin ev mühîm e. Daxuyaniyên sexte ez dibêjim qey tiliya dewleta Tirkiye tê de heye hûn ê bibînin çapemeniya İsraîlê dewleta Tirkiye pir bi vekirî sûcbar dike. Dibêje di êrişa li ser Swêdayê de di êrişa li ser Durziyan de rola dewleta Tirkiye gelekî vekir ye. Çeteyên xwe, mirovên xwe li otobüsan bar kiriye aniye Swêda êriş daye kirin li ser Durziyan. Niha İsraîl bi zimanekî vekirî Tirkiye sûcbar dike. Em binêrin ka ev doz wê biçe cem dadgehê navnetewiyan na. Ev mühîm e. Niha li bendê bin em cî bidin daxuyaniya İlham Ehmed. Ka çi dibêje di derbarê sibê rojê de, di derbarê qedera Sûriyê de, qedera rêveberiya Xweser de. Ev hemî mühîm in. Baş e? Tiştên ecêb diqewîmin. Vaya bila bikeve arşîvan hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed dibêje çekdanîn ji bo me ne di rojevê de ye. Li Sûriyê rewşeke hovane heye. Komkujî çêdibin.
دروشکی و هاده خواستنا چکدانین جقصده وکی کوته ببیجی هر بمره انتخار بکه لید چارچوبه یا چارەسەریە گشتی یا سوریه ده جی رولا قصده یا ریوبریا خسر و دنوا گفتگوینده دیار ببه. حتی نها تکیلیمه به فرانسا آلمانیا را باشن لگلک ولاتین اوروپای امریکای دا آستین بلنده تکیلیمه ین دیپلوماتیک هنه دبیجی الهام احمد بحثا سیستما نه ناوندجی دیگه که ریوبریا خسر یا روژاوی کردستان وید خوازه جخواه ده سیاستی ده نه ناوندی به شخواتی بیراوه ویلیام بروک بو او جیمینا توم باراک دبیجه دوی ریوبریا خسر دوی ده اصرار نکه یعنی نه ناوندی بونه ده اصرار نکه بالکشه حال بکی پرنسیب اساسی ریوبریا خسر اوه اما تشتکی دیجی هوانو از وی بریکو بری هر تشتی ببیجم نها هتشه جی پارتیه کیه پیده پارتیه کیه وانا پارتین سوریه نه چما مروف داخلی هتشه ببه هتشه به دار زوری هاتیه دستانیه سر دولتا سوریه مروف چه واد کاره داخلی و دولتی ببه کدوبین کنترولا تینی پارتیه کی دایه و یا نراسته ارتش هی ارتش هتشه مروف نکاره داخل به ارتش سوریه بیا ارتشی که تمام سوریه بیا دولت سوریه دولتی که دموکراتیک بیا جالیه گل و حتی با آوا کرن و دمی مروف دکاره تبلیغ ارتشی به اما دوان شرط و مرجان ده ارتش تنه ده به کنترل هتشی دایه برماین داعشی ین القاعده به تو آوای او قصده یا پیرو پاک نکاره تبلیغ به اف سوچه نممکنه شخوا چارچوبه آخفتن الهام احمد هنک بوی آوایه ام به هورا شیروه جی بکن وقتی که مجار هات سر ام کارم به هورا شیروه بکن الهام احمد دبیجه پشتی وی مسئله نناوندی دبیجه مجارین وکی مثلا سینورین ولات بالافرگه پاسپورت ناسنامه ده همو ولاتین فدرال ده به ناونده و گریداینه ام جی نابیجن دوی هر تشت نه ناوندی به دوی که هنگ تشت ناوندی بن وکه مچوا باس کر بالا فرگه بن پاسپورت بن ناسنامه بن تشتی وسا لی آلین خدمت چاند زمان دوی نه ناوندی بن میناک لروجاوای کردستان زمان کردی دکاره لگل عربی به زمان سرکه لی لإدلبی اگر تنی عرب هبن دوی که زمان تنی عربی به دما سیستم نه ناوندی به پرسکری که نافخوی کم دبن خلق و دمی هستی که که مافی خواه بدست خستیه اراده خواه بدست خستیه ده بریاران دید کاره جیش بگیره یعنی جبر بیه که مرکزی ریوبری تونه به باشتر دبه منه گوتیه دبیجم افجی گوتنه که گله که بالکشه گوتنه تسلیم بون تیده هیه اف جده و الهام احمد ام دکارم ببیسنجی که تام چه دبیجه بندرن اسپیشی بخوریم پاشیج از کارم گوتناوی راست بوا بدم گوداری کرن منه گوتی ام تسلیم ناکن دوی ام بحثا تبلیبونا به اراده بکن بحثا چکان دکن قصده و تبلی ارتشی ببه لبله کی جان ارتش ام به هفره و ارتشی آوا بکن آنجا ام سیستم اولهی نافخوی به هفره آوا بکن دلی مچه و لسر قامیش لویه دوی و ساجی لسر حمای به حمس به لاسقیه به تنه دوی او هشمندیا کو دبیجه از تنه دولتم وره گوهرتن تو تنه نه دولتی و دولتا کو ام د فکرین دوی ام به هفره آوا بکن کو ام بکاربن داخل ببن تبلی ببن راسته ایهوسایه از آنها و داخیانیا کو بحثا اوید که تسلیم کردن از همه باره پار بکم ev mühime hevanno binirin ev bu ne kayım dengi vekin yani بزورکی چینا به ایدی جواک ورم ریوبر yani ev ریوبریا شام به دولتین ای مداخله روشا شامه دیگه دوی فینا بزانه بد yani منه گوتی ام تسلیم ناکن یعنی مسئله تسلیم کردن پرسکریکه دبی ام تفلیبونی اساس بگیرن تفلیبونا به اراده قصده و تفلی ارتشه ببی کی جان ارتشه
وی تفلیکی جان ارتش بی ارتش تنه نه حال شامی چه هیه مثلا آها اما به هفر آوا بکن تمام ام به هفر آوا بکن اما سیستم اولکاری هندرین چی بکن دل ما چاوال سر قامشلویه لسر حما و حمصه و للاطخیجی اولکاری وان در باشه از dibêjim hevan binêrin ew qas bese ji ber ku min bixwe xwend îja pinakê em hemî dubare bikin niha ez bidomînim hevano yani dibêje ew artêşa ku em bi hev re ava bikin ew dewleta ku em bi hev re ava bikin ancak em dikarin têde cih bikin ama bi vî şiklî bi zorakî tu werî destanî ser dewletê dewleta min e ez tenê birêve dibim hûn jî werin daxil bibin ev fikra dewleta Tirkiyeyê bi tu awayî nemimkün e. İlham Ahmed li ser pêşketinên dawî yên li Sûriye Rojavayê Kurdistanê jî û danûstandinên bi Şam ra behsa wan meseleyan dike Şam Qamişlo pêwendiyên Tirkiye pêwendiyên Rojavayê Kurdistanê bersiv da van mijaran dibêje belê tiştî ku li Şamê qewme rengekî danûstandinê ye lê mirov nikare tam navê müzakereyê jî lê bike armanc ew e em çawa karibin pirsgirêka Sûriye çareser bikin dema desthilata berê hebû aliyekî diyar bû ew jî rejîma Baasê bû aliyê din jî muxalefet bû gelek hewl hatin dayîn xebat hatin meşandin da ku em Sûriye ji vê krîzê derbixînin bifilîtînin lê nebû niha jî bi hatina rêveberiya nû ya demkî re tê xwestin ku aliyê din yê Sûriye jî bikevin bin sîwana wê em li gorî pirangiya civakê ya Sûriyeyeke nû ava dikin di van danûstandina de em li şîrîkatiyê digerin şîrîkatiya vî welatî em Sûriyeyî ne em Kurdin, Erebin, Sûryanin em hemû Sûriyeyî ne nasnameya me ya giştî ya ku me hemiyan tîne cem hebûdû Sûriyeyî bûne em li ser wê yekê diaxivin em çawa dikarin di vê çarçovê de Sûriyeya nû bi hev re ava bikin Sûriye hîn jî ji krîzê derneketiye em dibêjin em çawa dikarin Sûriye bigînin rewşekê aram û lehevkirî danûstandinên me di vê astê dane İlham Ahmed dibêje di mesela navbenkara de navbenkar hene yekem car bû ku nûnerekî Amerîkayê hat tevlîvan hevdîtinên me bû ê bi Şamê re nûnerên Fransa Brîtanya jî hatin tevlîbûn aliyên ku rûniştin em û hikûmeta demkî bûn da ku em li ser hinek xalên sereke bigihêjin çareseriyekî em bi hev re rûniştin bi taybetî piştî peymana dehê adarê ya ku li Şamê hatibû îmzêkirin me godûbêj kir em çawa dikarin xalên vê peymanê bicih bînin me di peymana dehê adarê de li ser entegrasyonê yani li ser tevlîbûnê li hev kiribû lê her alî vê yekî baweyekî cuda şîrove dike herkes tevlîbûnê entegrasyonê li gorî xwe şîrove dike pênaseya me yani tarîfa me ya ji bo entegrasyonê ew e divê naskirina du alî hebe yani divê hikûmeta Şamê me nas bike em jî wan qebûl bikin niha ew bi rêveberiyekê demkî ne gelê Sûriye bi giştî deng nedaye wan hilbijartin çênebiye wan desthilat wergirtiye bi darê zorê gavên wekî destûra demkî avakirina hikûmetê baweyekî yekalî avêtine yani bi yek alî tevgeriyane wan bi me bi aliyê din yên Sûriye re tu şêwir nekirine bi me re rûneniştine fikra me negirtine em bi rêveberiyekê ku wekî destthilata demkî xwe îlan kiriye yani em ji wan re dibêjin destthilata demkî di van guftûgoyan da em peymana dehê adarê divê em bawekî rast binirxînin analîz bikin di peymana dehê adarê de biryarekê wiha heye dibêje entegrasyon yani divê qesê de jî bibe beşekî ji artêşa Sûriye ev mijara nîqaşê ye wisa nabe ku hema werin bibêjin çekê xwe daynin her tişt qediya bi vî şiklî nabe entegrasyona ku em behs dikin divê rêveberî îradeya xelkê vê heremê nas bike li aliyê ewlehiyê de nas bike divê em bigihêjin rêbazekî hevbeş ya parastinê pêwîst e Şam xelkê vê derê wekî xelkê Sûriye bibîne
Yani vakti dibêjin nas bike irade, naskirina irade çi ye? Biryarên xelkê herêmê jê re rêz bigire. Bi cîh bîne. Bi tena serê xwe nikare qirar bide. Em bidomînin hevalnûş, kerema xwe re ji bîr nekin. Hevalên ku nebûne abûne, bibin abûne. Hevalên ku hê tevlî nebûne endam, bibin endam. Li ser rûpela esasî ya YouTube'a min fotoğrafê min heye, li kelekê linkek heye, eger hûn pê lêkin, li wê derê ji we endametî dixwazê hûn bibin endam, gelek kêfxweş dibim. Em jî hew didin hinek vî qanala xwe mezin bikin. Mala we ava her hebin. Di civînê de derkete holê, dema xelk di nava saziyên rêveberiya xweser de cih digirin, jaliyê rêveberiya demkî ya Şamê ve wekî karmendê dewletê nayêne qebûl kirin. Binêrin, pir mühîm e. Dibêjin saziyên li rêveberiya xweser teslîmê hikûmetê bikin. Çima qey memûrê li Rojavayê Kurdistanê nabin endamê hikûmetê? Yani ew nikarin bixebitin, ew nikarin bibin memûr. Mantık şaş e. Eger tevlîbûna binêrin veya not bikin ji kerema xwe re. Wextê ku em dibêjin saziyên fermî yên li Rojavayê Kurdistanê tevlî hikûmetê bibin, tê wê manê hemî memûrên îro ku dixebitin di wan saziyan de dikevin bin garantiya dewletê. Yani memûr nayê guherandin. Maaşê wan ji navendê tê dayîn, ewlekariya wan, sîkorta wan, kontrola wan her tişt ji merkezê çêdibe, girêdayî navendê ye. Lê memûr aynî memûrin. Ez çima herim ji Laskiye, Tertûs, Humsê, Şamê memûrên Ereb bînim li Qamişloyê bidim dixebitandinê. Na. Memûrên îro yên Rojavayê Kurdistanê wê li ser karê xwe bin, girêdayî Şamê bin. Girêdayî rêveberiya xweser bin, lê maaşê wan ji Şamê were. Wisa ye. Divê wisa be. Ji ber vê yekê binêrin çi dibêje İlham Ehmed li ser vê mijarê? Ew dibêjin em ê werin rêveberiyê dewr bikin. Yani êdî karê we namîne. Ev ne rast e. Heta niha Kurd bawekê fermî weke PKT'yeke netewî nehatine naskirin. Ev 13 salan xelkê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ê Rojavayê Kurdistanê xwe bi xwe rêva dibe, xwe diparêze, fedekariyekê mezin dike, xelkê li dijî Daişê şer kir, kes nikare bibêje min zêdetir kiriye. Lewma divê her tişt di destê min da be, ev bi vî şeklî nabe. Her kesî fedekarî kiriye, divê em bi hev re rûnin, em bi hev re bibêjin em ê vî welatî çawa ava bikin, em ê vî welatî çawa bi rêve bibin. Em bi hev re biryar bidin. Baş e? İlham Ehmed dibêje sedemên ku civakekî ber bi cudabûnê ve dibe ji navendê tê. Yani eger navend heqê civakê nas bike, rêzê li îradeya wê bigire, çima cudabûn wê derkeve holê? Çima em cuda bibin? İjab nake. Yani wextê ku mafê me ê civakî hebe, ê netewî hebe, wextê ku îrada me, biryarê me were naskirin, çima em cuda bibin? Bi salan li ser Kurda tê gotin ku Sûriyê perçe dikin. Îro eyn tiştî ji bo Swêdayê işte dibêjin. Xelkê Durzî yê Swêdayê di dema şer de bê alîma niha bi qirkirinê, bi tohmeta perçekirina Sûriye re rûbirû ye. Me li Swêdayê tu kesî nedîtiye, me ji wan nebîstiye ku bixwazin Sûriyê perçe bikin mesela. Ev çi îddiaye ji ku derê derdikeve? Duh Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye Hakan Fidan gotibû em ê rê nedin perçekirinê. Çima derdikeve tiştekî wisa dibêje? Çima di demekî de ku xelk dixwaze bi aramî bijî, bi hikûmetê re li hev bike, daxwaza cudabûnê ne di niyeta tu kesekî de ye, ne li ser masî ye, nîqaşa wî jî çênabe, eger daxwaza mafên wekî cudaxwazî were binavkirin, ev nîşan dide ku niyeta aliyê din ne baş e. Niyeta we ne baş e. Em basa bihevrabûnê dikin, avakirina Sûriyeyekê demokratîk dikin, hûn dibêjin wana dixwazin cuda bibin. Niyeta we ne baş e dibêje İlham Ehmed. Me her tim bawekî vekirî gotiye, dewleta navendî ji bilî êş û azaran tiştekî bixwerenan ye, tiştekî nedaye civakê. Em xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê bawer dikin sîstemeke ne navendî ku erkên dewleta navendî bi hereman re parve dike, wê barê dewletê siviktir bike. Parantezekî vê bikim, Hakan Fidan direkt bi Rojavayê Kurdistanê di tekilî daye.
İlham Ahmed nabasa wî dike. Pirsa me ev bû wî roj. Hakan Fidan, madem tu dikarî bi rêveberên rêveberiya Xweser re rûbirû direkt hevdîtinê pêk bînî û tu dikî jî çi îcab dike tu derkevî pêşberî çapemeniyê tu bibêjî vana dixwazin Sûriyê perçe bikin, em rê nadin û em ê zirar bigînin we. Çima tehdît dikî? Çi ye yani? Dawete çi ye? Tu wextê dixwazî mesaja xwe bidî milletê Tirk di ser me re nede. Tu wextê dixwazî ciyê Tayyip Erdogan bigirî di ser me re vî karî qirêj nemeşîne. Hûn di nava xwe de xwedî problemên navxweyî ne. Nava xwe de hel bikin. Hûn êrişê CHP dikin, hûn nava xwe de AKP de bûne pêncî perçe, FETÖ heye nava we de nizam çi heye, rêxistinên tundrew hene, çete hene, hûn problemê xwe yên navxweyî hûn nikarin nava xwe de hel bikin, me bikar neynin. Kurdan bikar neynin. Di ser rêveberiya Xweser, di ser Rojavayê Kurdistanê re qirêjiya xwe ronekin nava kolana. İlham Ahmed dibêje karûbarên wekî perwerde, tenduristî, ewlehiya navxweyî, ekonomî, aborî divê bawekî ne navendî bin. Divê erk bidin herema. Da ku karibin xwe bi xwe bi rêve bibirin. Mijarekî wekî sînorê welatan, balafirge, pasaport, nasname, wana hemû di welatên federal de bi navendê vegirê de ye ve yan normal e. Lê aliyên xizmet, çand, ziman divê nenavendî bin. Me negotiye em teslîm nakin. Divê em behsa tevlîbûna bi îrade bikin, qesedê wê tevlî artêşê bibe, lê belê kîjan artêş ve ya me ji were xwendibû. Yani tu tiştê ku em anha tevlîbin tune ye. Li ortê ew îrade tune ye. Otorîte tune ye ku em biçin daxil bibin, tevlî bibin. Pirsa dilbixwîndara bahsa Nêçîrvan Barzanî dike, divê Nêçîrvan Barzanî jî gotibû divê Sûriye ne navendî be, çûye hevdîtin pêkaniye hem bi aliyên Amerîkî re, bi aliyê Fransî re, bi aliyên Sûriye re hevdîtin pêkanî bû, wî jî xwestibû ku pergala îro ya Sûriye ne navendî be, divê hûn rola wî çêwa dibînin. İlham Ahmed dibêje rola Nêçîrvan Barzanî bi rastî jî cihê spasiyê ye. Tekiliyên wî yên bi serokê dewletan re danûstandinên wî yên bi hikûmetê demkî Şamê re baş e, pozîtîf e, erênî ye. Hêviya me ew e ku ev rol hêzê de tir bibe, da ku em karibin ji bo çareserkirina pirsgirêkan baştir di nava hev de hevkarî bikin, şirîgatî bikin. Danûstandinên me yên ne raste rast hene bi dewleta Tirkiye re. Em viyekî girîng dibînin. Demekî di navbera me de şerekî dijwar hebû bi dewleta Tirkiye re. Niha herî kêm li şûna çekan guftûgû heye, nîqaş heye, hevdîtin hene. Em hevû du fehm dikin. Em dixwazin li şûna zimanê gevxwarinê bi diyalogê pirsgirêkan çareser bikin. Tekiliyê wan yên Kur bi Şamê re hene. Carna li şûna rêveberiya demkî ew daxuyaniyan didin. Eger em li Sûriyeye giştî bifikirin, divê em karibin tekiliyê xwe baştir bikin. Li derekî gotibû tekiliyê me rast rast jî hene bi hin aliyên dewleta Tirkiye re. Ev dibê ji şer û pevçûnan baştir e ku tekilî hebin. Gelo hûn agahiyan digirin ji bi rêz Abdullah Öcalan. İlham Ahmed dibêje rast e em agahiyan werdigirin. Di demekî wisa hestiyar de Reber Öcalan înisyatîfeke gelekî wêrek mezin nîşanda bi dîtina min ev înisyatîf ne tenê ji bo Kurdan ji bo tevahiya rojhilata navîn projeyekî aştiyane ye dibêje. Meseleya çekdanînê hem Dewlet Bahçelî hem Hakan Fidan hem rayadarê din ên dewleta Tirkiye sibê heta êvarê derdikevin televîzyonan dibêjin banga Öcalan rêveberiya Xweser jî di nava xwe de dihewîne û banga wî ji bo Rojavayê Kurdistanê ye jî. Lê wî rojê hûn we bi xwe jî dît, we bi xwe jî bihîst. Mihemed Öcalan gotiye aman aman Rojavayê Kurdistanê bi reçek û silahê xwe daneyîne di vê demê de mühim e ku merû bikaribe parastina xwe bike. İlham Ahmed aynı tiştî dibêje çekdanîn ji bo me ne di Rojavê de ye. Li Sûriye rewşekî hovane heye, komkujî çê dibin. Di rewşekê wiha de xwestina çekdanînê ji Qesedê
مینا کو ترابی ببیجی هر بمره د چارچوبه چارەسەریە گشتیە سووریێ جیه رولا قەسەدێ رولا ڕێڤەبریە خوەسەر وێ di nava guftugûyan de diyar bibe pirs jî heye birêz Öcalan gotibû ew dixwaze hin rêvebirên Kurdan bibîne bi wan re bicive planekî heye ku hûn biçin îmraliyê wî bibînin yan jî derekî din İlham Ehmed dibêje eger dîtinekî çêbibe wê gelekî baş be ji me re bawekî fermî tiştekî nehatiye gotin lê ez wisa dibînim ku eger çêbibe ev hevdîtin wê bandorek wî gelekî erênî hebe. Heta niha tekiliyê me dibêje bi Fransa Almanya re gelekî başin li gelek welatên Ewropayê Amerîkayê di asteya bilind de tekiliyê me hene di derbarê ev heremên dagirkirî de Serêkaniyê, Efrîn û hin heremên din de girê spî divê qedera wan wê çawa bibe. İlham Ehmed dibêje di peymana dehê Adarê de xaleke taybet ji bo vegera koçberan hebû me ji bo Efrînê komîteyekî ava kir lê Aliyê Şamê bi me re rûne nişt. Pêwîst e kesên ji dêrê zorê yên li virin karibin vegerin ciyê xwe em garantiyê didin wan di berdêla wê de jî divê xelkê me ê di kampan de jî vegere em hem bi Tirkiye re hem jî bi Şamê re li ser vegera xelkê Serêkaniyê girê spî Efrînê em bi wan re daxifin. Türkiye diyar dike ku wê Efrîn dewr kiriye yani dewleta Tirkiye dibêje ez ji Efrînê derketime min dewrê rêveberiyê kiriye rêveberiya Şamê lê em dibînin ku komên çekdar hîn jî li wê derê ne zulmê li xelkê dikin binpêkirina pêkitînan divê ev rewş were serrastkirin û xelk karibe vegere ser mal û milkê xwe ciyê xwe yani li Efrînê rê vekiriye eger komên çekdar ji wê derê derkevin ev jî meseleyekî ye ku dikare were nîqaşkirin bi Şamê re hevanna. Niha ez hinekî nûçeyên deqeya dawî binêrim paşê jî werim cem waya li peyama we binêrim ka hûn çi dibêjin hûn çi dipirsin pirsê we hebin hema kerem ki ji me re bibêjin. Milletê me ne tenê li Bakurê Kurdistanê ye milletê me ne tenê li Stenbolê ye ez zanim temaşevanên me herî zêde li Stenbolê ne li Bakurê Kurdistanê li deverên cudayê Tirkiye ne lê em xelkê xwe Rojavayê Kurdistanê ji bîr nekin ê Rojhilatê Kurdistanê ê li Qafkasya welatên Sovyeta berê em wana ji bîr nekin ê li Ewropayê ku eleqa wan bi Tirkî tune ye yani çima em însanê xwe mecbûr dikin xeberan agahiyan bi Tirkî bibîsin heyf e gunê ye gunê ye însanê me heyfin nexweş e nexweş e milletê me dixwaze derd û kulê dunyayê êdî bi zimanê xwe bibîse heqê wan e heqê wan e yani tu nikarî bi zimanê xelkî xîtabê milletê me bikî nexweş e rêz û hirmeta me ji her kesî re heye qet ne mesele ye lê ez ji wan rîca dikim ku hûn piştgirî bidin me tenê derdê min ew e em hinekî berfireh bikin. Ez dibêjim qey baş e ez xatir ji we bixwazim hevanno êvarê îro dora Burhan Erdem'e saat 21 de îşev Burhan Erdem wê bi me re be rojnamegerên ew pisporê rojhilata navî ne ka em ji wî bipirsin çapemeniya cîhanê şopandiye pisporên cîhanê şopandiye li wan godar kiriye ka bi giştî ew çawa dibîne çi dikare jê derbixe ev Amerîkî haqeten êdî tirs û fikara me çêbiye projeya Amerîkayê de Kurd çi qas hene gelo Amerîka plan kiriye pişta xwe bi Kurdan dike gelo Kurdan pişta xwe bi Amerîkayê vekir ew jî heye ka em binêrin ama em zanin ku dewleta Tirkiye her çend vê pêvajoyê bike hincet jî ji bo xwenêzê Kurdan bike em samîmî nabînin dewleta Tirkiye ne durist e ne samîmî ye hê jî lêborî nexwestiye ji Kurdan dewleta Tirkiye hê jî dixwaze Kurdan bê parastin bihêle dewleta Tirkiye hê jî tişta ku ji bo 200-300 hezar Qibrîsiyên li Qibrîsê Tirkiyên li Qibrîsê dixwaze heqê ku ji bo wan dixwaze layıqê bi milyona Kurdan nabîne veya tiştekî eybekî pir mezin e bi milyona Kurdê Rojavayê Kurdistanê bê parastin dihêle bê statû dihêle dixwaze wana bihelîne tevlî çeteyan bike ama li aliyê din li Qibrîsê
حق نتوی ترکیه قبرص دخوازه و دبی ام زمان خواب بکن یک دبی امش دولت ترکیه را ببیجن جبو ترکمنان چه دخوازی جبو کردان وی بخوازه تو جبو ترکیه قبرص چه دخوازی جبو کردان وی بخوازه تو جبو فلسطینیان چه دخوازی جبو کردان وی بخوازه پر حتی یعنی چاره سری و خصاجی زحمت نه ام کرد جی دبی ام مسابقن ام کرد جی دبی یعنی دنیا عالم ملتین کو ملتین به دولت نورمال حق وان چیه چه دخوازن دبی ام جی بکاربن دبی آستیده دخوازن خوش دنیا عالم را بین زمان ویگا ویجمه او قاس ایواری ساعت 21 دج bir nekin hevanno ve deri em analizeki berfere behevra bikin kaçıl bendame kurdan el rojata navin ki medatine ser masi ameliyet dike den baş sılav